Stafê Abûr bo vê hefteyê qezayek ji qezayên Başûrê Kurdistanê hilbijart. Heta ku pêgehê wê yê aborî û serbora dirûstkirin û peydakirina pariyê jiyanê li wê qezayê weke nimûne li navçeyên dewrûberên wê jî behs biket. Qezayek bi rîberê 6418 kîlometrên duca li sala 1992 li ser îdareya Bexda vegera ser îdareya Herêma Kurdistanê. Dibêjinê qeza Akrê. Akrê her ji dîr zemanewa wekû navçeyeke din ya Başûrê Kurdistanê pişt bi xwe ve girê dabû ji bo dirûstkirin û peydakirina pariyê jiyanê weke navçeya Havraman ku dikeve rojhelata Başûrê Kurdistanê. Li wir her tişt xomalî dihête dirûstkirin. Li navçeya Badînan û ser bi bajarê Duhokê ve bi giştî navçeya Akrê ew tama navçeya Hawramanê didet di dirûstkirina pêgehê jiyanê û peydakirina pariyê wê û livînên bazirganî û dirûstkirina berhemê xomalî heta ku bazarên xwe bilivînît. Berî dirûstbûn û pêgehiştina hikûmetên standard bo vê navçeyê, ewan bi keda milê xwe û bi zevlekên leşê xwe navçe û çiya û dol û deştên xwe keskit kirin, berhem jê tînandin. Ev qezaya dewlemend kiribû bi gelek cûrên berheman. Lê niha qeyrana darayî û aborî li ser vê navçeyê û vê qezayê bi xirabî vegeriya weke pitiriya qeza û navçeyên Başûrê Kurdistanê. Ev sedem bi hîratî dê di bernamê abor de zêdetir bi ketwarane behs keyn. Berêzan dibêjine vêrê meydana Akrê yanî senterê bazarî û bazirganiyê Akrê ev cihe bû ku niha em lê ne. Li vêrê qişleka lê heye dibêjine qişla Osmaniyan yan ku qişla Akrê ji ber ku li sala 1923 li ser destê Osmaniyan eve weke binkeyeke eskerî hatiye dirûstkirin û esker tê de hatibû akincîkirin heta ku bişêt kontrola deverê biket ew dewleta digotinê Osmanî. Niha bûye cihekê geşt û guzariyê şwênewarî. Xelk bi sedan kesan serdana wê dikin ku dibêjinê senterê meydana Akrê. Li vir em dê hewldan hindek ji kesên bi temen yên vî bajarokî wergirin heta bizanin Akrê bi çi dijiya û çi gorîn bi ser dihat ne digel me bin. Ma bi çawa nî? Bê başî. Halê te. Ez bextiyar im. Berî em dest bi rîkordê bikin te got Akrê çi tê nehêla. Bi mana tiştekî baş li Akrê hebû bes nûke nehêla. Kê nehêlaya û ew çi tiştê baş bû li Akrê? Te berî nûke te ev qişle dît bo mirovî hez kir biçe tê de. Nûke sehkê biye xerîbe. Bo çi lê hatiye? Kê welê kiriye? Tu nabînî xirab kuru kes xwe pê bihoyne de kes dê bêjî filan şûne ku dibêjin qeyran e. Berî qeyranê û wextê zemanê we hîn genc in û hîn li ser kubîka hêza xwe çi hebû li Akrê? Wextê em genc heke dibiye heyva du dawet û helav û bes bû Newrozê dinya xirabîn bû. Nûke kesê ew dil nema tu rexê bajarê çû her re vê re re te çem qêmê yê çûle ê em xweş nav xweş dat ne tifaqîn. Ya Rabbi Xwedê tu me îslah key. Ya Rabbi Xwedê tifaqê bêxe nav milletê me da bi xwe bigeyne tiştekî. Bernameyê min aborî ye. Belê. Ez li ser wan pirsa min bersivê xwazim ev ê girêdayî babetê me ve. Belê. Akreyî bi çi dijiyan? Bi çi navdar bûn? Çi berhemek li Akrê hebû ku li hemû Kurdistanê cihê serincê? Min du reskê tirî hebû. Em reskê tirî dijîn, em çola befra dijîn, me simaqê jîn, kengirûkê jîn, keskanê jîn. Nûke ew jî nema. Nûke ew jî nema. Befir çû, resê xir çûn. Baş e ma Berdane ve. Heger simaq bît û kengirûk bît û kon befir bin wekî dibêjin Xwedê bereket tê de ma nema. çi elaqetek bi qeyranê ve Xwedê heye? vekê te mêwa tirî du saviyê be me bin borekî dolê jê kem nike tu çi dul şî pê ve no. Çi tiştek li Akrê heye berî nûke Akreyî pê hatine berniyazkirin û nûke jî li Akrê mabît û bazarê wî yê germ bît. Xwedê çi tiştekê wetf nûke nema. Berî nûke rexkey doçine konî zerkê rezê mîr kelê vê gavê da qelebalix vê tellavî alemê dil nemaye. Kesê çuvê niye. Ha nûke wextê Newrozê ye biçikê min ê dijin ko bime cilko bikire ê di cilko bim çi kirin. Baş. Akrê sêgoşeyê beyna bajarê Duhok û Hewlêr û Mîsil e. Hînê dişên bi berhemê siruştî, bi çandinê û bi derametî û bi terş û tewalî. Hîn diçin berhemeke baş bi dest xwe bêxin û jiyana xwe pê berdewam bikin. Çimkî ev e bav bapîrê me ya kirî li vêrê. Ne pêdivî bi meaşê hebû, ne pêdivî her nezanî qeyran çi ye. Bo çî nûke wê nake? Berî nûke akrê birinc tate kirin, dexlûdan tate kirin, nîsik tate kirin, erzaq xir tate kirin. Nûke vê govê hema berê xwe da meaşî, meaşî şolê kirin alem wetf ma tiştê weş ber biye ve. Baş. Bo çi xelk nazivirî te? Em çawa wel xelkî bikin? Xwedê bere berê zivirin. Dê zivirin. A bere berê zivirin yê bi xwe birincî çînên, yê dar û barî çînên. Po çûne ma yê mecbûrî çûne. Anku tu yê geşbînî. Yani tu yê geşbînî jiyan wekî berê zivirî te vel akirê dişin. Yani berê akireyê ya bes pişta xwe bi xwe bes. Erê wala. Akireye muhtaç nebûn. Tu korwanê tirî de çî du barê tirî be deştê ye ve barekê pîşkî û germî tiştî dayînê be. Baş. Nika ew nema. Dibêjin li Akrê birincê bi nav û deng bû, hijîr, Akrê hijîr, hinar. hinar, zeytîn. Ev heta kî ve çûn? Yanî bazarê wan heta kî rê ve birîne? Xwedê Hindek dibêjin Helêrê heta çû, Kuwêtê heta çûn. Mîsil çû, heta Hevlêrê çû, heta Bexda çû, hemû erdê çû. Rast e heta Kuwêtê Bereket çû. hebû. Wellahî ya Kuwêtê ez nizanim. Min bi Bes Kuwêtê bazarê wê nezaniye. dîrê çû. Ah, ah, hemû erdê çû. Erê bi Xwedê eger 10 roja tu neşeve Mîsil de siwake Mîsil de bijin, bû tiştê Akrê nahêt. Birinc birincê Akrê qedirtir niye dinyayê xirab gerek. Aha baş. Başa mame. Destê te xweş. Selamet. Gelek spas. Gelek Eva gotina hindek ji wan xelka bûn ku dibêjin jiyan li Akrê berî niha hem sirûştî bû hem jî xweştir bû. Niha mûçe û qeyranan bandorên xirab wekû pitirya deverên Başûrê Kurdistanê li ser vê navçeyê jî zivirandîn. Ew digeşbînin li van dawiyan ku rewşa sirûştî û berhemê kiştûkalî wê careke din vegerît û hêza zevlekî dê dîsan kevîte nav meydanê. Ev e meydana Akirê ye û li vêrê bazar dihatine kirin û niha hindek sistî pê ve diyar e bandor ya qeyranê û nebûna mûçeyê û bûdceyê ye. Qeza Akrê di gelek deriyên dirûstkirina dahatî de ya dewlemend e. Samanên sirûştî yên bin erd û ser erd yên lê heyîn. Av jêderên gelek ên zêde ne li ser vê navçeyê û di îdareya vê qezayê de. Hebûna cihê kiştûkalî û çandinê weke erdê pêgihiştî û qelew gelek bi sanahî dihête dîtin. Çiyayên bilind hene û dolên kîr jî hene. Berhemê kîvî û berûbûmê kîvî li vê navçeyê û li vî çiyayî gelek bi sanahî têne dîtin. Ev qezayeke dewlemend e di her biwarekî de dirustkirina dahatî û berûbûmê hişk û çandinê de. Ji bilî vê yekê cihê wê stratîcî di nêvbera sê parêzgehan de, Duhok, Hewlêr û Mûsil, hinda dî bazarê wê germtir kiribû di demên xwe de. Cihên geşt û guzarî jî ji vê qezayê di kêm nînin. Hind cih hene ku eger bi dirustî bi delîve bihêne wergirtin, Ew jî dikarin bibin deriyê dirûstkirina dahatî gelek bi başî. Lê ya ji hemûyan giringtir berhemê navxweyî û berhemê kiştûkalê û çandinê heta eger yê kîvî jî bît bi sanahî û bi berfirehî dihêne dîtin. Ew berhemên ku di sirûştê vê navçeyê de dihêne dîtin her ji genmî û birincî û şitî û gundûra bigire heta dawiyê digehe lûbya û bamya û pîvazan. Berhemê sirûştiyê çiyayî jî bi hejmar û dahatên gelekên baş hatine tomarkirin di salên raborî de. Bo nimûne di sala raborî de bihayê sê milyar û 132 milyon û 320 hezar dînaran tenê berhemê sirûştê çiyayî li vê qezayê hatiye komkirin û hatiye firotin. Bi bihayê 46 milyar û 682 milyon dînaran kojmeyê pareyê destkeftiye ji berûbûmê çandinê li vê qezayê. Anku qezayek bi berhemê çandin û kiştûkalê ve gelek dewlemend e. Ev ji aliyekî, ji aliyekê din berhemê ajaldarî ku 40 ji sedê ya ser û malatên parêzgeha Duhokê dikeve qeza Akrê gelek ya dewlemend e. Serên mera 200,000 ser li vê qezayê hatine tomarkirin. Serên bizinan digehe 190,000 seran. Çêl bi 25,000 seran li vê qezayê dihêne dîtin. Anku bi giştî qezayek ya erênî û aktîv e di bi xwedîkirina ajelî û ajeldariyê de li Başûrê Kurdistanê ku bi sercemê giştî 524,000 ser mer û malat li Akrê aniha hene û dihêne bi xwedîkirin. Dibêjin Akrê zêdetir ji her tiştekî bi berhemê kiştokaliyê dewlemend bû. Yanî ew dişiya eger hemî sinûrên xwe jî digel dujminan yan digel derdorên xwe dabixît, ew dişiya berdewamê bide te jiyana xwe û her pêdiviyeke fer ya jiyanê bi taybet di biwarê peydakirina pariyê jiyanê wekû xwarin li vê navçeyê peyda bike. Navçeyeke dewlemend ya kiştokalî bû. Ev niha yek ji wan dikana ye ku berhemên siruştî yên Akreyê ya lê têne firotin. Lê em dixwazin bipirsin kanê çend ji van berheman yên Akrê ne weke berhemê navçeyê, çend ji dirûstkirina wan e eger ji devereka dî hatibin û çendî biyanî ye. Carê digel me bin, em dê ketwarane zanin berhemê çandinê yê Akrê ku di nav bazarên wê de bihête firotin çi bûye. Yala êvar baş. Çawa ne? Baş in. Ev e yek ji wan ciha ye. Xelkê Akrê wextê me wek Wistafê Abûr serdan kirî, her digotin cihekê hey berhemê me yê xwarina Akrê difiroşît. Ev e ji siruştê Akrê hatiye berhemanî. Kî ji hewa xwe dane? Tu bikirî. Baş e, gelek baş e. Kak Hejar? Li vê dikana tu tu berhemên Akreyê ya lê difiroşî weke siruşt. Belê. Çi heye yê me bi xwe bît, yê xwe malî bît, yê navçeya Akrê bît, çi berhemek yê biyanî ye li dev te? Yê me yê xwe malî şevirman e, simaq e, gîz e. Berhemê ev e ji berhemê te ne xwe malî ne, yê te ecnebî ne. Ah, ez ê eger ev e berhemê xwe malî nîne. Belê. Ev e ji kî ve hatiye? Ev e he Amerîkî ye. Ev e Amerîkî ye. Belê. Û çêkirina wê li dev te ye? Yanî tu çi lê dikey heta tu? Ev a ev e bi xwe her dihûn e. Yanî siruştê xwe dihûn e. Bes ev e he me li xêr new'ê dihey ya hişk e. Ya hişk e. Vê govê me ya hey nuke kortûna wê dînî şote dem ya hişk e û diyar naketin pêş çav. Boçî la kirê ve nahête berhemînan? Yanî boçî em tiriyê xwe neşên bikeyne mêwîş? Tirî nemaya her. Tirî nemaya. Nemaya. Li vî alî ez ê zeyta zeytîna dibînim. Belê. Bayîv û gîza ez ê dibînim. Belê. Tovka gul ve rojê, simaq bi du sê corên xwe ve. Belê. Ev e jî berhemê Akrê ye. Ne ew. Ev e. Ew sîra Ecemî ye. Ev e sîra Ecemî ye. Ev e ji kî ve tê? Ev e li Îranê bûna. Ev e li Îranê tê. Ev e ne berhemê Xomalî ye. Ne Xomalî ne. Carê berhemê Xomalî em behs bikin. Ev e zeyta zeytîna. Zeytê zeytîna Akrê ye. Sed sedê siruştî ye. Sed sedê siruştî ye. Baş e. Bes Çend? go bes govot bîte zistan pîçek tiriskiyê tin. A. Riskiyana wê ji ber serma ye, bi xwe ber tide tin. Bes tiştekî siruştî ye. Tiştekî Ti zerar siruştî ye. tê de nîne. Ne zerar tê de Baş nîne. e. Kargeheka dirustkirina zeyta zeytîna li Akrê hebû. Belê. Çi lê hat? Xwedê nûke şiya may bes kor. Ya rast ya. Ya rast ya. Bo. Xwedê berhem nîne. Meselen gule veroj nema, kêm bû. Ev hîn çawa çêdikin? Xwedê ev hep ew ê zeyto ew ê çêdikin. Zeyto zeytîna xwe çêdikin. Diqutin, Bes hindî dihêrin, zeytê ew dikelînin, çi? memela me ya zeytî ya Akrê ev bi guleberojî exleb date çêkirin. Lê baş. Ka dest pisyarekî ji bikirî jî bikeyn. Tu hatî li vê dikanê hindek berhemê siruştî yê Akrê bikirî. Belê. Tu hez dikey çi bikirî? Bawer bike zeytê zeytîna ez lê dikirim, ez simoqê lê dikirim. Baş e. Li hemî bazarê Kurdistanê simaqa biyanî jî ya heyî. Belê. Çi ferqî li beyna wê û ya Akrê heye? Xwedê eve ya Akrê ya siruştî ye, ya çiyayê me ye. Hindî çiya bin, li bilind bin, menteqeya dîr bîtin, ew cihê gelek befir lê têtin û Û gelek sarî lê det, tama wê xweştir e. Û hindî asê bît baştir e? Belê a. Îca em mesela em dewara Çînê û ewan dîr e yanî menteqe heta vê simaqê tînin. Bîra te û wî demî têt dema li Akrê hikûmetê rolê bi xidankirina Akrêyiya ney yanî ewana pişta xwe li ser siruştî dibest û berhemê xwe yê çandinê bîra te wî zemanî têt. Çawa xelkî xwe bi xwe dan dikir, Akrê çi Xwedê hebû? Akrê çû berhem nebû. Akrê gelek alemek do çî do çîte çiyoy. Do dewar hebûn eyb nebît. Do bo xwe dewarêt xwe ben do çend doro înin. Dorêt sotinê hingî hebûn. Meselan xirs û pêt doro bûn hingî wî wextî. Do doro îne bajarî û do firûşin. Û resik çêdikirin li çiyoyê me, resikê tirî çêdikirin. Wextê resikê wan geş boyê berhemê wan yê tirî û ev boyî veş çand boyî bo xwe molî. Wextê resikê wan geş boyê tirî îno bo, ew do îne Okrê. Okrê ji do bi xwe bene korwono, do bene manteqê li deştê nav goran û wêvetir û heta nizîkî Mîsil, heta inde genim pê îno bo û heta yanî ekî dibêjin ewa jiyanê peydo kir bo. Zûra bi zehmet bû jiyana Okrê û gelek kesî ji hebû berişkên bû li Okrê yanî ber tişkandin neqar neqariya berat kir. Okreyî bi nexişkirina berî berniyas in. Belê a. Ev e ji wî cûrê berîye yê li vê navçeyê heye yan ji hunerê wan ê birîna berî ye? Xwedê ev xwe şorezoyî pê dibêtin ew ê berî neqort ke tu niya xwe tişkînît ekî tu mercî lê dideyî meselen debî tu bizanî ku didê ev bere çi tu feqît meselen kever yê mazin e debî tu sipê ne te hebin û te merc hebîtin û û wextê tu lê dideyî yanî debî tu bi şorezoyî lê dideyî heta tu bi şeyî wî kevirî peqînî û piştî hingî di tiştekê hîr di neqiş ketin yanî ku berekey dê welê ket ku bes tu bibey donê belke te xoniyet Okrê nûke dît bin gelek xoniyet Okrê ew berê tê domoy nûke yanî vê govê evêt otorêt qedîm û ew a. Yanî heta çêkirina xanî jî wan bi destê xwe çêdikin. Wan destê xwe. Bi mana ajalê xwe bi dewarî çûne çinîna berhemî û berhem wan bi xwe diçand û pariyê jiyanê pê peyda dikir û bazirganiya ka alûgoriya ekserî dikir yanî hingê dirav teqrîben nebû lê guhartin hebû. Qeza Akrê ji ber ku sirûştekê gelekê ciwan û balkêş bo geştyaran û geştûguzarê heye bi giştî, zêdetiriya pîverê geştûguzarî li vî cihî dihêne dîtin. Eger bi delîve bihête wergirtin û xizmetguzarî li dîv girîngî û meziniya cihê geştûguzarî bi taybet geştûguzara şwênewarî û sirûştî li vî cihî bihêne dirustkirin, ew dikare bibe êk ji jêderên dirustkirina dahatê geştyarî û geştûguzarî li vî welatî bi giştî. Li vir navçeyên geştûguzarî bi hêsanî dihêne dîtin, lê gileya ji hemûyan mezintir nebûna xizmetguzariyan bû. Li Akrê ji bilî berhemê xomalî wekû çandin, berobomê dî, berhemê tête berhemînan ji berobomê xomalî û yê çandinê, hindek jêderên din yên dirûstkirina dahatî û dirûstkirina pareyî li Akrê heyîn. Bo nimûne ev e cihekê geştûguzarî ji cûrê geştyarî ye, yanî geştûguzareke geştyarî li serê çiyayê Akrê tête dîtin. Li ser riyê deryayî em niha nêzî 1500 metran dibilindîn. Ev e cihekê geşt û guzarî yê şwênewarî ye û em dê li vêrê gencekî ji Akrê wergirîn bi navê Ebdurehman ku qutabiyê beşê mêjû ye li Peymangeha Akrê. Ew dê zêdetir behsê vê navçeya geşt û guzariya geştyarî ket. Bi kurtî em bizanîn Ebdurehman ev e çi cihek e û salane çend xelk dihêne vêrê wekû hîn xelkê Akrê li ser haydar. Belê her wekî diyar e îra dibêjine qela Akrê. Bûka Akrê dibêjite kela Akrê. Lêre zûra berniyas e di nav Akrê û di nav hemî cihên Badînan de. Ev cihe cihekî geştyarî ye ku salane nêzîkî heta 5000 10,000 nefer tên bi seredana lêre dikin. Geştyarê tênevêrê tenê xelkê meselen bajarê Duhokê ne, ji Hewlêr û Silêmaniyê, ji Iraqê, ji derveyê Iraqê, ji kî ve tên hindî hîn pê agehdar bûne, hindî geştyar ku we li vêrê dîtîne. Hindiyan pê agahdarîn derve jî tên, derveyê Kurdistanê û her wiha lêre jî tên. Ya lêre jî min gotî deh an 5000 5000 an 10000 li Akrê û li dewrûber tên. Îca beyna pênc û beyna deh gelek e. Yanî evel dîv mewsimî tête guhartin, dîv werzî bi werzî tête guhartin. Belê. Bes heta rîkordê deh hezariyê çûy. Belê. Bes bo vî cihî geştyarî. Ê. Yanî heta rekordê 10,000 geştyarayê çû di salê de. Belê. Ne wisa? Belê. Di ser nebûna xizmetguzariyan de li qeza Akrê ya ser bi bajarê Duhokê ve hind cih hene ku eger aniha jî pêgehê wê xizmetguzariyan bihêz bikevît, ew dikare pêgehê bazirganî û aborî û cihê xwe yê stratîcî li vî bajarî bihêztir bêxît. Bo nimûne, eger xizmetguzarî bi temamî bigihne cihê şwênewar û geştûguzara şwênewarî, ew dikarin dahatên baştir dirûst bikin ku ev yek mezintirîn gileyiya wan geştyaran bû ku ji derveya Akrê çi ji Başûrê Kurdistanê yan ji dervey Başûrê Kurdistanê biyanî bin, hatibin ku geşt û guzarê li Akrê bikin. Ew dibêjin nebûna xizmetguzariyan dibe bandor ku geşt û guzar li vê qezayê pêş nekeve. خیلی خوبه خیلی عالیه با اینکه از ایران اومدم. Verê geleka xweş e her çende ji Îranê hatîm û min keseke xwe li verê nîne ne xêşik ne dayik. Bilê ez ji ber hevjînê xwe û karê wî hatîme verê. Ji ber dil rehmiya xelkê verê ez hest bi xerîbiyê nakem û geleka razî me. Taybetî ev cihê em nûkelê cihekê gelekê xweş e û min heta nûke nedîtibû. Rast e hîn dibêjin restorant û park û hotelên baş hene. Bes ev bo keseke wek min xerîb naguncît. Çunkî xwarinên erebî û kurdî dibe ku em nexwîn. Û ji aliyê xizmetguzariya ve jî geleka kêm e. Eger me bivêt biçîn bigerîn divêt biçîne Duhokê yan Hewlêrê. Me bi tenê du yan sê rîbal vêrê dîtin. Ez pêşem navê yekê Sîpe bû. آبشاری که اسمشو نمیدونم آبشار سیپه هست یا همچین چیزایی جز این چیزای دیگه هم نیست. Vêrê cihekî gelekî bi qîmet e. Berketiye ji nahiya yanî gozacî ve. Bes ba cihê istirahetê nîne. Ev ê mesela ev mecmueke ji Duhokê hatîn em hatîn serî em me çi bi çi cihê rûniştinê bêhnvendanê me nedît. Heke hindek xizmetkarî hatiba kirinê vêrê hindek projeyê ku istirahê deynabana ji qîbelê daîra siyahê ve da gelek baş bû. Bes ba me çi nedît. Hindek cihê gelekî hatîn. Hindek emrê me re jî tên wellahî yanî cihekî gelekî berketî ye. Qîmeta xwe ya yanî ya athariye heye, ya evêdiya heye. û muhtacî yanî xizmetkariyê. Eger eger xizmetguzarî bigehinê tu nabînî dê pitir xelk hêne vêrê dike. Ekîd ekîd. Yani eger bika mesela xizmetguzariya bîne vêrê dê çi ferqê kefte? Ferqiyeke zêde dê wardekî baş biçê êd bo daîra belediyê bo daîra atharê dê yanî mewridek bid ku xizmetkarî bo vêrê bêt terxankirin ji nahiya malî ve. Bes ba malesef îhmal kirin.